Ji 57 hereka siyasî Kurdî ava bûyî dawa mafê Kurda dike hertimî ew meşarî'ê şofînî û hertimî û unsuriyet yanî îro îro tu tu îro tu dibêjî ez Kurd im ana tu herre tu bêjî ez Kurd im wê bêhaviya dawa welatekî dikin. Ez ne dawa welatekî ez dawa mafê xwe destûrî dikim. Cemal Barû dibêje dibê hebûna Kurdan Xencereke di xavka gewdê erebî de. Baş e, ev ev baş e dibêje dibê maf û heqê heqê hemwelatiyê Kurd nabê heqê gelê Kurd mamoste ev ev gerek mero li ser Eveya a herî. Ew dibêje heq muwatinîn el Kurd nabê bela gotiba heq heq mafê gelê Kurd li çaxê gelek tişt çareser dibûn dibû mustenedek. Bes îro ew îtîraf dike ku Kurd hene bes dibê hemwelatî nabên gel. Û ême em jê naxwazin Bi sedê sala zimanê me heye û kultura me heye. Ne îro pê îtîraf pê îtîraf neke bi kurdî va diaxivin û bi kurdî zarokê me diaxivin û karê xwe bi kurdî û turasa xwe em yanî bi wan bê wan em karê xwe dikin. Yanî êm em naxwazin îtîrafê bi van tiştê me bikin. Em dixwazin îtîrafê bi mafê kurda destûrî em bikin. Û di nav re wexta îtîraf bi gelê kurd bike ji xwe wek dibê Di bin re wê mafê ziman û kultur û her tişt wê pê were.